Ne ev tenê ne, ev her pêncê hûn hûn sûretê wan dibînin, nêzîkî çel însanî hîn di zindanê wan de ne ji Efrînê heta Dêrikê. Ev heya bi rastî em dibînin karekî şermezarî. Em ji wan dipirsin ev di xidmeta kê de yê? Ev heya xidmeta yek rêziya Kurd dike, ev xidmeta yek gotina Kurd dike, na ev heya xizmeta neyarê Kurd dike. Em dibêjin bira li xwe vegerin em xwediyê projeyekê ne. Em ser rêbazekê ne, em ser meşrûekê qewmî Kurdistanê ne, êg êg serokatiya wê serok serok xweşwîst Kak Mesûd Barzanî, em ê bimîn ser vê rêbazê, me bigirin, me bikujin, me çi bikin, em ê berdewam bin ser vê rêbazê. Em wekî Meclisa Xweceyî li bajarê Hesekê taxa Rojava ew a Xerbî me zirab kirî ew me ji bo van kesê xwe yê di zindanê ew muteqilînê PYD'ê de em ê bimînin li ser van dirava li ser vî karê xwe heya hevalê me serbest berdin û derkevin û veger.